Bismillahirrahmanirrahim. Gelî teva şevana em behsa Mewlid Qendîlî bikin, behsa doğuma Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam bikin. Her sal 12 meha Rabiul Evvelê doğuma Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. İca îsal jî vay doğum tariha wî hat em çi bikin? Ji bûna Hazreti Resulullah ji bo doğuma wî em çi bikin? Niha em doğuma ewladê xwe em çi dikin mesela? Doğum günüya em bejin keçika me ye, doğum günüya kurê me ye. İca buna doğum günüya xwe em pîroz dikin mesela em çi dikin? Em radibin bê pasta nabe ji xwe misalen. Pasta tînin, mumka tînin serê, icabinde em hediya tînin, em baklava tînin, tatliya tînin û wê odê sûslê dixin û filan û bêvan û belkî tabî her mal li gora xwe dinyakî pere mesref dikin. Çi ye wê pişkî kêfa me were, kêfa wî sebî were, heta belkî hinek mal yani araqê jî berê dixwin, bibin vîskî dibin, şampanya dibin, çi vesaire li ciyê daha lüks û daha filan efendim îro rojbûna kurê min e, rojbûna qîza min e vesaire. Îca em behsa rojbûna Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam dikin ku navê Hazreti Resulullah li kêleka navê Xwedayê Teala yazkiriye La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. 124,000 pêxember hatine dünyayê. Em pêxemberê mezin en ê dawiyê ku piştî wê wê pêxember neyê, pêxemberê me Hazreti Muhammed Mustafa ye. Em ewla wî şükür bikin ku em ji ummeta wî ne. Dibû ku em ne Müslüman bûna, em ji ummetekî din bûna vesaire vesaire dibû ku em heywan bûna mesela. Ji wê bûnê jî em şükür bikin. Xweda dibê leqed xeleqnel însane fî ehseni teqwîm. Min însan mükemmel çêkir. İca em hem însan in, hem jî em ji ummeta Hazreti Muhammed Mustafa ne. Peki wê şevê em çi bikin? Em mumka bînin pêxin, em pasta bînin, he em çi bikin yani wê şevê yani? Em doğum günü Hazreti Resulullah emrê wî 63 sal, em 63 heb mumka bînin. Na. Dilê me hebe em doğum günü Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam em pîroz bikin. Beriya her tiştî em tobe bikin. Ji bo kêfa Hazreti Resulullah were û kêfa Xwedayê Teala were, ji bo xwe em ê tobe bikin, ji bo xwe. Piştî wî em pir li ser navê Hazreti Resulullah em selawata bidin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Mümkün be wê şevê şika hinkî li heyata Hazreti Resulullah binêrin. Wê şevê em ji wî re veqetînin zemanê xwe. Hazreti Resulullah li kur hatiye dünyayê, li kur vefat kiriye, çi kiriye, ê dora wî çi kirine, neyarî wî çi kirine. Hazreti Resulullah ji me çi xwestiye, ümmeta xwe, çi xwestiye ji ümmeta xwe, em hinkî li wê binêrin yani. İnsanê ku em vana xeber nadin, em ji hev xeydê ne, em herin vana li hev werin. Bira şeytan aciz bibe, bira Hazreti Resulullah kêfa wî were. Eger ku em ji Hazreti Resulullah bara hez dikin, em kêfa Hazreti Resulullah bînin mesela. Wê şevê mervê me, cînarê me nexweş ku hebin, eger nexweşxanê bin, eger li malê bin, hele hele hinkî ê feqîrê belengaz ku bi sala kes derê wan venake, em herin pirsa wan bikin. Mehela me yetîm hebin, em herin pirsa wan bikin yani. Yani çika Musa hesab bikin, em diçin mêvandariya, em diçin malekî, yaxud hinek xeberê din me dibin, em werin bibin mêvanê me, mêvanê we, em ji wan re çi hazirî dikin heta ku tên. İcabinde. Em goşt dikirin, em goştê tûtika dikirin, em meyve dikirin, em beqlawa qedayîf dikirin, em çayê çê dikin vesaire vesaire ji bo ku çi be ji bo ku xweş derbas bibe. Îcar bine ku em diçin mêvandariya em bi xwe re çend heb poşeta dibin eger datlî be, meyve be falan be yaxud belkî em carekî em bêjin cil jî dibin mesela ji sebiyan oyuncaq jî dibin mesela. Îca niha gelî temaşevana Heyetê Resûla ji çi hes kiriye, ji çi aciz bî em wê şevê wî bînin bîra xwe yanî. Wê şevê em ji hezar heb însan re qendîla te pîroz be em viya bişînin bi viya pîroz nabe yanî. Nîce nîce însan hene belkî renklî renklî mesaja dişînin ama wê şevê li mêj nakin. Ama wê şevê selawatekê ser navê Heyetê Resûla aleyhissalatu vesselam nadin. Mesela ne ew e ku wê şevê ha min miştere qendîl mesajî şand ha te ji min re mesaj neşand qendîl mesajî neşand mesele ne ew e ne ew. Mesele wê şevê min çi kir yani. Wê şevê mimkun be em pir ser navê Heyetê Resûla selawat bidin. Em Quran bixwînin. Em tobe bikin. Em hesabê kîtabê xwe yê axiretê bikin. Min çiqa gune kiriye, min çiqa xêr kiriye, ez ji vir pê de çi bikim yanî. Yanî em hesab bikin ew şev rojbûna ewladê me ye. Em ê ji ewladê xwe re çi bikin? Çiqa pere min mesref bikin? Her kes ji me, her kes ji me ku em di şevbûna ewladê xwe de keçik dibe ku em çiqa mesref dikin a were em wî perî top bikin em li mehla xwe bidin feqîr û fuqara bira kêfa Hezretî Resûlullah were. Bira kêfa wan yetîma were Hezretî Resûlullah dibê kî kesê ku li yetîma binê re ez jî dahil Hezretî Resûlullah jî yetîm bû a qesra min û wî dibê li cennetê ava cotin dibê. Peki çima em nexwazin ku em bigihîjin Hezretî Resûlullah aleyhissalatu vesselam qey pir zehmet e na bi Xwedê ne zehmet e yanî. Yanî ewro tiştekî dijî mesela me ji bo mala xwe çi hez çiqa xerc kiriye mesela em bêjin bi erebî çûne taziya filan kes em çûne daweta filan kes me hediye biriye yaxud wesaîre em wî ama ewqa jî em ji bo xatirê Hezretî Resûlullah aleyhissalatu vesselam em bidin yanî wê çi be yanî mesela. Em ewro em herin li me jî xwe li camiyê bikin. Çunkî çiqa gavekî ku meriv bavêje camiyê, meriv camiyê de re xêr kir ji meriv re tê yaskirinê gunekî meriv sîl dibe yanî. Ketina zikê camiyê ayrî xêr kir ji me re tê hesabkirinê yanî. Li meja ku li camiyê meriv bike xêra wî ayrî ye. Li meja ku li camiyê meriv li dû mele bi cemaet bike xêra wî 27 ye. Em vana bikin yanî. Yanî lê bajarê ku em lê ne eger ku kî dibin çocuk esîrgeme xûrim cihê wan sebiyê yetîma we belengaza em herin em herin ba wan yanî em wan pîroz bikin. Mimkin be cihê extiyara huzûr evî ku dibêjin em herin wan extiyara destê wan paçikin. Em duayê wan bisînin bes em bêjin îro rojbûna Heyetê Resûlullah e, em ji bo rojbûna Heyetê Resûlullah hatine ziyaretiya wê û çi tewsiye li me dikin mesela nê. Em herin ê ku em li mêj nakin, ê ku rojî nagirin, ê ku araqê dixwin, ê ku gunahê mezin dikin em herin ba alimekî em bêjin îro rojbûna Heyetê Resûlullah e tu çi tewsiye li me dikî? Her hinek alim tavsiye wan ayrî ne ew ê tavsiye bikin em em xebera wî alimê bikin em rêka rast ji xwe re bimeşînin êndî ji ana pê de em rêka rast bimeşînin yanî wellahî em gava ku xetaya dikin Hezretî Resûlullah me dêşê. Çawa dê bavê me ku em xetaya dikin yaxud îro ewladê me çêbûne ku ewladê me xeta dikin bi emriya me nakin bi emriya Xweda dikin em pê aciz in em dixwazin ewladê me tim baş bin ji her kesî çêtir bin. Hetê Resûlullah jî dixwaze ku ummeta wî pir baş bin, ummeta wî pir bin roja mehşerê bi me îftîxar bike mesela. Bi pirbûna me û bi pir îbadetê ku me kiriye bi me îftîxar bike yanî. Mimkin be roja dinê jî em rojî bigirin yanî. En hindik em zanin ku me ji bo ayetê Resûlullah me çi kiriye mesela yanî. Ava îro ji bo ayetê Resûlullah îro min rojî girt. Xêrekî pir mezin wê ji me re were mesela. Şev em îbadet bikin, tobe bikin, selewata bidin, em li feqîr û fuqara û yetîma bigerin. Quranê bixwînin, em qezayê xwe bikin. Bi rojî radinê jî em ew şev em ram paşî ve niyet bînin radinê jî mimkun be em rojî bigirin. Û em tobekî ji dil bikin em li ser toba xwe bisekinin bisekinin. Belkî ew ra em bimirin. Gava ku ew ra em tobe bikin û ew ra em bimirin ava me li onîkiyê xist. Mînî piyangoya mezin ji me lê xist. Em yan cenetê çikî Xweda Teala wan gunahê me berê ku efû bike awaz em dibin sifir bêgune em yanin cennet inşallah teala ji vî mesir tiştekî heye ji vê piyango mesir piyangokî heye yanî na nîce nîce însan şeva sersalê disekinin li ber televîzyonê û bilêtekî kirê li bilêta xwe dinêrin û çiye dî bêj nizam qaç filan û wela dibê lê nexist ava mîlî piyango ev şev ev şev şeva rojbûna heyetê Resûlullahê kî dixwaze ku xelas bibe ji agirê cehennemê Werin em ser navê Hezretî Resûlullah pir pir selewata bidin. Hezretî Resûlullah jî ji me re ra mehşerê şefaet bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.